Berî du salan temaşevanên hêja, nizanim tê bîra we yan na, lê me ji we re behsa Kurdekî Rojava kiribû ku li Nemsa bi taybetî li Vienna weke qehreman hatibû naskirin. Kî bû? Diljar Ednan Seyîd bû wê demê. Heft sal in ew li Nemsa dimîne. Ji gundê Til Xenzîre li Rojavayê Kurdistanê. Wî li Vienna keçek ji destdirêjiya cinsî rizgar kiribû. Di dema rizgarkirina wê de jî kesê tawanbar, kesê ku êrîşî keçikê kiribû, şûşa vodka di rûyê dijwar de lê xistibû, ew di nava xwînê de hiştibû û li nexweşxaneyê jî pênc emeliyat ji çavê wî yê çepê re hatibû kirin û niha pêwîstiya wî bi emeliyateke din, emeliyata şeşem heye û ji ber vê bûyerê jî ev du sal in dijwar nikare kar bike, hîn jî ji ber êşa çavê xwe dinalîne. Tevî ku wêne û vîdeoya tawanbar jî hene lê heta niha Ji aliyê polîsê Nemsawî ve ew sûcdar nehatiye girtin. Hinekî hatibû girtin û piştre serbest hate berdan. Piştî dijwar dosya xwe gihande Parlemana Nemsa, polîsan tenê wêneyên tawanbar di rojnameyê de belav kirin. Diljar her pênc emeliyat li ser hesabê xwe çêkirin, ji ber kerta wî ya sîgorta rawestiyabû, ew ji ber xedra kurdekî ji Bakurê Kurdistanê ji bajarê Nisêbînê ku bê xebera wî, dosya wî, dokumentên wî gihandine Job Center, Job Center jî hemû alîkarî ji ser wî qut kirin. Her du parlamenterên Nemsawî jî ji Partiya Keskan Xanim Bêrîvan Aslan û Diktor Eva Ernst Cîdîk soz dane ku dosya Diljar bigihînin desthilatdarên Nemsa. Sala xort navê derê êrîşê keşê kirin dixwast ku îhtisab bikin û ez û hevalê xwe em ji xwe li meşîn. Min ev tişta dît bi lez keçik xilas kir min rêkir malê ez li wan man. Lê mixabin piştî me me hev re dastan çûn dîsa pişt min bihatin vê derê. Flaş çavê min dan vê derê. Wextê flaş çavê min da dilê min borî. Ez avitim avê de. Spasiya Xwedê dikim ez neketim avê de. Wê laşê min ser resîdê nîvê ket. Piştre ambulans hat ez derbasî mistişfê kirim. Pênc emelî heta niha min çêkirine. Çavê min hêj ji xilas nebûye û ez hê îlaca xwe dikim. Bi rastî nika kar bikim ez malê rûniştî me. Û ev nedara he lazim e her dî ber çavên bê ji bo tavê ji bo ji bo hewayê ji bo daw çavên min rastî gelekî têşî. Berî salekî min ev manşet derbasî rojnameyê kirin. Çi dibêjin? Dibêjin Bin fast blind Täter kam davon. Min xwe ji keşkê re kir fîdaî, min ji îxtisabê xilas kir bes ê mucrim çi pê hat? Piştî ku ez derbasî nexweşxaneyê ketim pênc emeliyê giran rastî min çêkirin. Ez tacî im ku fatura 9000 hat ser min, 9000 euro. Û ew ambulansa ku derbasî mistişfê kim ew jî hezar rê kir. Hemû kirin 10000. Ji bo ji bo xapandina û xiyaneta vî Kurd ku li min kirî 10000 dan nexweşxanê û cihê nexweşiyê daman sihî jê re dibêjin Krankassê neh heyva perên dayane kirin. Mixabin Ev xayintî û xapandina bi yek Kurdê Bakur ji bajarê Nisêbînê li min kirî gelekî zor bû bi rastî. Die Polizei wartet jetzt auf Hinweise aus dem Volk. Berichten, dass mein Klient, der Herr Dilcher, in meinen Augen ein Held ist. Dema ku êriş çû ser muwekilê min jiyana wî ketibû metirsiyê. Lê problema mezin ew e ku sîgorta wî tune ye. Ew ji sîgortê hatiye avêtin. Kesê ku êrişî keçikê kiribû jî nikarîbû ziyanê bigihîne wê. Lê muwekilê min di çavê xwe de birîndar bû. Ji ber ku sîgorta wî nema, ji bo dermankirina wî mesrefeke zêde lazim e. Ja, die Situation von Diljar ist leider kein Einzelfall. Rewşa Diljar rewşeke mirovî ye. Wî jinek ji destdirêjiya cinsî rizgar kir. Lê mixabin ew rastî êrîşeke giran hat. Polîsan jî giringî nedan dosya wî û kesên ku êrîş kiribû serbest berdan. Ez ê ji nû ve dosya wî vekim û rewşa wî bişopînim. Ji bo ku bigihêje mafê xwe û pirsgirêkê wî yên hene werin çareserkirin. Sozusagen im Stich gelassen. Belê, ev raport taybet ji bo Rûdawê ji Nemsa ji Vienna hatiye çêkirin. Ez ê biçim Vienna, Diljar Seîd ew qurbaniyê ku çavê xwe wenda kiriye li gel min e. Diljar bi xêr hatî. Dosya te, rewşa te niha li ku derê ye? Gihîşte ku derê? Heqê te niha li ku ye? Gelek spas dil bixwîn destpêkê de spasiya te dikim spasiya kanala kanala Rûdaw dikim spasiya hemû karmanda dikim belê berî berî du heftiya rastî polîsên Vienna sûretê micrim paya kirin piştî ku Perleman Hizbê Kes Doktora Êva û xanim Bêrîvan Aslan dext li polîsa kirin. Bi rastî sûretî wî paya kirin bi cerîda û ana lê digerin. Aha, yanî heta niha nehatiye girtin? Bi rastî gelek gelek wext derbas bû heta sûretî wî paya kirin. Yanî destpêkê de destpêkê de min dixwest ev tişt were kirin. Bi rastî pişta xwe dan min dîtin ez yekî xerîb im, ez ne xelkê Nêmsa me. Me pişta xwe dan min, me sûret dan, me sûret destpêkê dan wa. Di sê cara muhamiyê min me telefona wa dikir, bi rastî derew dikirin, digot sûret negihaye me. Elmen elmen yekemîn car wextê ez û keşkê wê şahid hat em çûn, keşkê sûret dan wa û yê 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 polîs keyfa wî pir hat, got yanî we kar we karekî baş kiriye we hemû tişt me sehil kiriye. Baş e. Karê xwe bi rastî nebirin. A Dilcar, ew keçik xwedî li te derdikeve, ew keçika ku te ew ji destdirêjiya seksî, cinsî rizgar kir? Bi rastî keçik keçik tiştê baş kir, sûret anî û bi rastî hat debit kir. Min kujên polîs me debit çêkir. Wek din keçik dibêje gava mehkeme keve ez hazir im. Wek dî rastî ez ditirsim, ez naxwazim ser sosyal medya derkevim. Ez ditirsim piştre werin min tedarî min bikin û naxwazim sûretê min ser sosyal medya derkeve. Ew dibêje ez hazir im gava mehkeme tiştek vebî ez hazir im cih de ez ê ez ê hazir bim mehkemê de. Wek din rastî naxwazê. Baş e. Ew kesê ku êriş kiriye Dilcar dibînim çavê te çavekî te nabînê bi temamî? Ew çavê ku şûşa vodka tê de lê xistî bi carekê de nabînê? Bi rastî çavê min çavê min ne baş e ji ber ê emelek emelek dîş min re pêwîst e. Û ana ez derman dibim îlac dikim ji ber çiku hê êş heye. Wek tu dibînê ez nadare lazim ez deynim ji ber êşê heye. Ew ew kesê ku êrişî te kir ew kesê ku bi şûşa vodka êrişî te kir Nemsawî bû yan biyanî bû? Bi rastî em nizanin çi kes e, bes hinek dibêjin Nemsawî ye, hinek dibêjin Latînî ye, hinek her kes tiştekî dibêje. Bi rastî heta were girtin bes ez dibînim gelekî zehmet e ji ber du sal derbas bûn û ev kes dît dît destpêkê de ser sosyal medya, ser cerîda, ser hemû ştî sûretên belav kirin ewî ekî dîtiye helbet dîtiye û ez bawer nakim ku bavê min wela ji ber Ew bi were girtin ew dizane ew ê bikeve hepsê de neh deh sala bikeve hepsê de û lazim e min biewdîne lazim e yanî ji ber wê yekê ez ba ez ne bawer im bi malê. Niha yanî polîs li wî digerin ji bo ku bigirin. Belê bi rastî karê xwe dereng kirin ew jî çiko berleman dixit li wa kir piştî du sala sûretî wî belav kirin û em jî niha bi hêvî ne karekî baş bikin. Yanî niha dosya te li parlemana Nemsa edî wê bibe dosyeke sereke were gotûbêjkirin. Di parlamenterên yanî girîng xwedî li te derketine. Lê tiştê min meraq kir zanî çi ye Dilcar? Sebeb çi ye ku Krankenversicherung yan jî sîgorta temînata sihî ew pênc emeliyatên te fînanse nekirin, alîkariya te nekirin? Bi rastî kek Dilbixwîn hingî di hecir bî di lockdown heft heyva bajarê Vîyena hat girtin ew jî hevalekî min hebû hevalekî min ê kurd berî ana min cem wî kar min kar dikir telefona min kir got şeş emalê min bi korona ketine û ez tenê mame ez hêvî dikim tu werê arkariya min du heftiya lockdown hingî ji bo xuteyek nexweş diket du heftî bîn got du heftiya wer arî min piştî du heftiya karmendê min got baş bûn Yanî du heftî ez arkariyê te dixwazim. Bi rastî bi lez û bes ez pê ve çûm du heftiya û min gotî de min got ez hatime arkariya te bikim bê pere. Bes wê yekê tu dikarî min min ser du heftiya bisecilîne yan jî karê full site min bisecilîne. Ji ber ez cihek dî ez deh saetan bisecilim. Bi rastî ji ber ku darîbana dê Çû ewî jî ez deh saete secdandim bê bê go were yan bixwaze bê go ez nan bixwaze û bi rastî ji ber wê yekê ez ketim misteşfê de ez sedimî min û 10000 euro û piştî wê yekê jî rastî kranka sicile bijin daman sihî ewa jî ne heyva perên paya nekirin ji ber dîtin dîtin ewraqê min hemû hemû binavkî hev ketine digo em kar dikin em kar dikin. Bi rastî zilmeke zilm min kir û tedarîke tedarî anî serê min. Te pênc caran çavê xwe emeliyat kir Diljar. Te çiqas pere li emeliyatkirina çavê xwe dan? Min pênc min pênc emelî çêkirin. Bi rastî perê perê her du emeliyê taliyê min kerte xwe min min ji kîs xwe min çêkir. Her du emeliyê taliyê me pere nedan bes her sê emeliyê ewil 10000 euro. Ew ew ambulansa ku ez birî misteşfê ew jî teqrîbê 1000 lîre kir min ew jî dan. Û bi rastî îlacê min dermanê min pir biha ne hemû ji kîs min e. Ji ber evî evî wextê ez secilan dîm deh saet bê ku ez nan bixwazê yanî hemû tiştê min xira kirin rastî hemû tiştê min tevlî hev kirin. De Diljar hêvî dikim tenduristiya te baş bê û doza te biçe serî parêzerê te avokatê te çi dibêje? Avokatê min jî dibêje dibêje lazim e em bisekinin em bisekinin ka polîsê wê çi bikin. Kek Dilbixwîn bi rastî tenê hêvîkê min maye li jiyanê. Ew hêviyê min jî cenabê cenabê serok e ku bi riya mumesiliya Herêma Kurdistanê li bajarê Nemsa ku bikarin siyasmedara biaxivin ji bo ser ser asta bilind asta bilind karên bişopînin. Ji ber çiko polîsa vê derê bi rastî dîtin ez bêxweyî me ez bêkes im pişta xwe dan min derewa dikin yanî dijin min sûret nedîtiye û sûret weşina nerêkiriye û karê xwe nabin serî. Gelek spas Dilşar Seîd ji Vienna li gel min bûyî. Gelek spas.